Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro di duyê Cotmehê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Firat, Li pêşiya hevdîtina bi Birêz Ocalan re astengiyeke hiqûqî nîne. Endamê Komîsyona Demokrasî, Xwişk û Biratî û Piştevaniyê Parlamenterê dem Partî Celal Firat ji ANF'ê re axivî û got, Yek ji şertên bingehîn yên aştiyeke bi rûmet û mayînde hevdîtina yekser a bi muxatabê vê pirsgirêkê Ocalan re ye. Kes nikare îradeya ku Birêz Abdullah Ocalan ji bo çareseriyê daniye holê înkar bike. Ji bo komîsyon karibe bi rengekî çêker karê xwe dewam bike, divê vê îradeyê bibîne. Li pêşiya hevdîtina bi Birêz Abdullah Ocalan re ti astengî nîne û divê demildest hevdîtin pêk were. Celal Firat destnîşan kir ku bûyerên li Sûriyê diqewimin nabe ku weke şertê ji bo aştiya navxweyî ya li Tirkiyê bê diyarkirin û got, Serokê Meclîsê çekdanîna rêxistiniyên li Sûriyê weke şertê destpêkê danî holê. Ev ne rast e û astengkirina çareseriya li Tirkiyê ye. Têkiliya aştiya navxweyî ya li Tirkiyê bi dînamîkên derve ve nayê girêdan. Aştiya navxweyî bi kêrî berjewendiyên hevpar yên gelên Tirkiyê tê. Ji bo vê jî divê ji pirsgirêkên li Sûriyê cudatir bê nirxandin. Celal Firat got ku serketina vê pêvajoyê bi guhertina qanûna vegirêdayî ye û got, Birêz Devlet Bahçelî got ku eger Birêz Abdullah Ocalan tekoşîna çekdarî bide rawestandin wê mafê hêviyê bikin pratîkê. Gelê Kurd û her kes li bendê ye ku vê soza xwe bi cih bînin û Birêz Abdullah Ocalan azad bibe. Bêguman ev erka meclîsê ye û divê demildest li gel mafê hêviyê, qanûna entegrasyonê, qanûna înfazê, qanûna mehkeme ya ceza û ya terorê ji holê rakin û ji nû de amade bikin. Divê demildest girtiyên nexweş werin berdan. Cenazeyê şervanê Xesedê hat veşartin. Cenazeyê şervanê Xesedê Ferec El Îdda li bajarê Til Hemisê bi merasimekê hat veşartin. Di merasimê de Hevserokê Meclîsa Malbata Şehîdan a Til Hemisê Xalid El Naîf axivî û got, Em îro bi serbilindî li pêşberî fedekariya şehîdên me yên leheng Ferec Omer El Îd in. Şehîd di oxira parastina welêt û rûmeta gelan de canê xwe feda kir. Ne tenê şervanek bû, mirovekî bi doza xwe bawer û fedakarê gelê xwe bû. Ji fermandarên Xesedê Ehîd El Nasir jî got, Şehîd Ferec di oxira welêt de şehîd şehadet qezenc kir. Ew ji bo tevahiya xelkê herêmê serbilindiyek e. Em hevrêyên wî em ê li ser şopa wî bin. Armanca wî yên pêkanîna ewlehî û aştiya ji bo gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê misoger bikin. Em ê nehêlin tu kes ewlehî û îstiqrara li herêmê têk bibe. Ev fedekarî bê badilhewa naçin. Di dawiyê de wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê hat kirin û cenazeyê şehîd hat veşartin. Endamên TEV-ÇAND'ê li Strasbourgê ji bo mafê hêviyê çalakî kirin. Hunermendên Tevgera Çand û Hunerê ya Ewropayê TEV-ÇAND'ê bi armanca azadiya Rêber Apo ya di çarçoveya mafê hêviyê de li Fransa bajarê Strasbourgê li ber avaniya Konseya Ewropa mîtîng li dar xistin. Piştî rêzgirtinê hunermend Hekîm Sevkan axifî û got, Li her cihê ku Kurd lê dijîn ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan çalakiyan dikin. Em endamên TEV-ÇAND'ê beşek ji civaka Kurd in û bi heman armancê çalakiyê dikin. Em hunermendê Kurd destekê didin Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo û daxwaza azadiya Rêber Apo dikin. Saziyên Ewropa, parlamentoyên wan û muza Mekanîzmayên navneteweyî divê bizanibin ku ji bo ev pêvajo bi serketî bi encam bibe pêwîstî bi mafê hêviyê heye. Naskirina mafê hêviyê ji bo Rêber Apo vekirina deriyê aştiyê ji bo Ewropa û mirovahiyê ye. Piştre Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk, DTK, û Parlamenterê dem Partiyê Berdan Ozturk axifî û got, Ji bo astengiyên li pêşiya aştiyê bên rakirin û Rêber Abdullah Ocalan rola xwe bilîze, divê demildest azadiya wî ya fîzîkî pêk bînin. Piştî axaftinan mîtîng bi stranên hunermendan bi dawî bû. Çalakiya nobetê ya li Mexmûrê bi îradeyeke xurt dewam dike. Çalakiya nobetê ya li Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê di bîstê Tîrmeha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê kir bi koma 157an di roja 805an de dewam dike. Merasîma dewrgirtinê li cihê çalakiyê li Saziya Malbatên Şehîdan a Wargehê hate pêkanîn û piştî rêzgirtinê Jiyan Post axifî û got, Cîhan di nava şerekî giran de ye û hêzên desthilatdar li dijî gelan şerekî dijwar dimeşînin. Netew dewletên li herêmê jî şer û aloziyan kûrtir dikin. Piştî banga 27 Sibatê ya Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêbertî, hemû dek û dolabên hêzên desthilatdar têk çûn. Piştî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk hat ragandin, Tevgera Azadiya Kurd û gelê Kurd gavên dîrokî avêtin. Divê desthilatdarî û dewleta Tirk jî gavan biavêjin. Kevoka aştiyê bi yek baskî nafire. Mixabin dewlet û desthilatdariya Tirkiyê heta niha bi awayekî rast û durist nêzî pêvajoyê nebûne. Komîsyona ku hatiye avakirin jî li gorî rastiya pêvajoyê nêzî pirsgirêkan nabe. Pêwîst e komîsyon û meclîs Rêber Apo wek muhatabê yekem bibîne û azad bikin. Em wek xelkê wargehê destekê didin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Lê em ji bo serketina pêvajoyê azadiya Rêbertiyê weke şertê nabe nabe dibînin. Merasîma dewrgirtinê bi durişmeyan bi dawî bû. Meclîsa Îştarê starta rêzeçalakiyên ji bo nehê cotmehê da. Meclîsa Îştar ya Wargeha Penaberan a Mexmûrê bi daxuyaniyekê starta rêzeçalakiyên li dijî biryara mafê hêviyê û komploya navneteweyî ya nehê cotmehê da. Civaka wargehê li Saziya Malbatên Şehîdan kom bû û piştî rêzgirtinê li ser navê Koordînasyona Meclîsa Îştarê Qîmet Nerexî axivî û got, Komploya li dijî Rêbertî li dijî vîna gelê Kurd pêk anîn. Xwestin di şexsê Rêbertî de gelê Kurd bê nasname û hebûna gelê Kurd tune bikin. Lê komplo bi tekoşîna Rêbertî û sekna gelê Kurd hat berterefkirin. Em ê di bin sîwana Meclîsa Îştar de li dijî biryara pêkanîna mafê hêviyê rêzeçalakiyan bidin destpêkirin. Weke rêzeçalakî wê mehekê Weke rêzeçalakî wê mehekê çalakiya nobetê ji aliyê jinan ve were dewrgirtin, semîner werin dayîn, platform werin lidarxistin. Roja nehê cotmehê jî bi pêşengiya jinan wê komplo bi meşekê were şermezarkirin. Jin û gelê Kurd azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan weke azadiya xwe dibînin û heta azadiya Rêbertiyê misoger bibe em ê tekoşîna xwe bidomînin. Daxuyanî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Ji Qesedê derbarê îdayên leşkerkirinê li Reqayê de daxuyanî da. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê derbarê îdayên leşkerkirina cîwanan li bajarê Reqayê de daxuyanî weşand. Qesedê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ew îda ne rast in. Qesede wiha domand, Tişta rû daye tenê bi cîhanîna xebatên ewlehiyê yên rûtîn in û di çarçoveya piştrastbûnê ji nasnameyên kesayetî û belgeyan de ne. Em hewldanên reşkirinê yên li dijî sepandina ewlehiyê red dikin. Divê dezgehên çapemeniyê xwe bispêrin çavkaniyên fermî, dema bixwazin jî agahiyan piştrast bikin, bipirsin û piştrast bikin. Li Hemayê sê bira hatin kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku li rojavayê Hamayê di bin kontrola desthilatdariya demkî ya Şamê de sê bira ji aliyê çekdarên nenas ve hatin kuştin. Li gorî Sohrê her sê bira ji ji bajarokê Hiyalînê rojavayê Hamayê ne. Çekdaran bi şev bi ser mala wan de girtin, bi zorê ew birin ciyekî nediyar. Eşkence li wan kirin û dûre bi guleyan kuştin û laşên wan avêtin ser riya giştî. Cenaze rakirin nexweşxaneya Siqelbiyê ya Hemayê. Li aliyê din hejmara qurbaniyên ji destpêka 2025 an ve derket 1068 kesan. Ji van 1015 mêr in, 32 jin û 21 jî zarok in. Li gorî Sorê, li gundê Îzrael ê gundewarê Tartusê welatiyekî Elewî ji aliyê hêzên HTŞ'ê ve hatiye qetilkirin. Çekdarên dîl hûrguliyên êrişa li Sûriyê eşkere kirin. Fermanên qirkirina Durziyan. Ajansên Çapemeniya Azad xwe gihandin hêzên hikûmeta veguhez a Sûriyê ku ji hêla hêzên leşkerî yên herêmî yên Durzî ve dîl hatibûn girtin. Muhammed Abdullah El Elawî wiha dibêje, Em bi karwanek ji nêzîkî 800 wesayîtan pêk tê ji Hamayê gihîştin Şamê. Paşê em ber bi herêma Edra li gundewarên Dêrayê û ji wir ber bi herêma Welga ya Swêdyayê ve çûn. Ferman ji me re hat dayîn ku her kesê ku rastî wan were bikujin. Dema em diketin malan me gule li her kesê ku ew didîtin direşand an jî ew direvandin. Fermandarên ku em şandin ji me re talîmat dan ku em xwe wekî endamên eşîran bidin nasîn ne girêdayî Wezareta Parastinê. Girtiyê bi navê Bedir Muhammed El Kedem jî ev tişt gotin, Di nava koma me de endamên Wezareta Parastinê, Ewlekariya Giştî û çekdarên eşîran hebûn. Fermanên ku me ji rêberên xwe werdigirtin zelal û eşkere bûn. Qirkirina gelê Swêdyayê û kuştina her kesê ku em rastî wan bên. Di sêzdehê Tîrmehê de parêzgeha Swêdyayê û gundewarên wê rastî êrişeke leşkerî hatin. Hêzên hikûmeta veguhez û komên çekdar ên din ên girêdayî wê di bin navê hêzên eşîran tevlî êrişê bûn. Di encamê de li dijî gelê Swêdyayê komkujî pêk hatin û zêdetirî 2000 kes hatin kuştin û bi sedan sivîl di nav de jin û zarok hatin revandin. DYA'yê cezayê darvekirine yê Pexşan Ezîzî şermezar kir. Wezareta Karê Derve yê Amerîkayê girtin û cezayê darvekirinê yê rojnamevan Pexşan Ezîzî şermezar kir û daxwaz kir ku divê Pexşan Ezîzî demildest û bê şert were berdan. Di daxuyaniya ku bi Fransî hat weşandin de hate diyarkirin ku Pexşan Ezîzî bê parêzer hatiye hiştin. Li hucreya yek kesî hatiye girtin û di darizandineke ne adilane de mehkûmî darvekirinê hatiye kirin. Wezaretê got, Rejîma Îranê darvekirinê bi awayekî sîstematîk wek amûrek a zextê bikar tîne. Wezaret bi bîr dixe ku tenê di 2025 an de zêdeyî hezar înfaz hatine kirin. Di daxuyaniyê de ev bang hat kirin, Divê Îran darvekirina Pexşan Ezîzî bide sekinandin. Pexşan Ezîzî û hemû girtiyên siyasî berde û zexta ku li dijî gelê xwe bikar tîne bidawî bike. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.